Belê bînerên hêja di 18 Hezîranê de wê hilbijartina Serokkomariya Îranê pêk were û ji niha ve jî hem li nava Îranê û hem jî li nava welatên cîran û cîhanê jî dengvedaneke zêde ya ji bo hilbijartina li Îranê heye. Her çiqasî hêviyeke pir kêm ya ji hilbijartinê ya ku veguhertinek ji bo pêşeroja Îranê hebe jî lê ya ku tê xuyakirin di hilbijartinê de careke din Hem namzetên muhafazakar û hem jî yên reformîst careke din wê li pêşberî hevdu rikberiyeke pir zêde ya mezin jî bidin avakirin. Belê her bi vê yekê jî em dewam bikin heft namzetiyên ku namzetiya wan hatine diyarkirin em nas bikin ka di nava Îranê de xwedî bandoreke bi çi awayî ne. Belê em ji namzetê yekemîn dest pê bikin. Namzetê yekemîn ku bi navê Îbrahîm Îbrahîm Reîsî ku tê naskirin. Îbrahîm Reîsî yek ji kesên ku herî zêde di hilbijartina niha ya ku heyî de xwedî bandoreke sereke ye ku Îbrahîm Reîsî di nava dîroka Îranê ya dema derbasbûyî de jî bi awayeke giştî xwedî bandoreke sereke bû. Di sala 1990 û heta 95an de weke serdozgeriyek ya Îranê kar û xebateke mezin dabû meşandin ger ku em bên û bi awayeke berfireh hîn agahiyên têkildarî Îbrahîm Reîsî bênîn ser ziman di heman demê de Komara Tehranê de jî weke erkdareke binavûdeng tê naskirin û di komarê de jî xwedî bandoreke sereke ye. Di hilbijartina serokkomariyê ya sala 2017an de li pêşberî rikberê xwe Hesen Rûhanî wê demê bi ser neketibû û encama xwe jî encameke ku li gorî ku dihate xwestin jî bi dest nexistibû. Belê di heman çarçoveyê de em dewam bikin ji namzetê duwemîn yê ku weke namzeteke siyasetmedarê muhafazakar ku tê naskirin Seîd Celêlî ye ku Seîd Celêlî jî di serdana Serokkomariya Ehmedînejad de ku weke endamê Civata Bilind ya Ewlekariya Netewî ya Îranê de weke serokê danûstandinê nuklerî ya ku peymana di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de hate meşandin û piştre jî ev peyman bi ragihandina û neraziyên ku ji aliyê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve jî hatibû têkbirin. Bilê yek ji namzetên din yên ku siyasetmedarê reformîst ku tê naskirin di nava siyaseta Îranê de jî namzetiya Muhsin Mehrîlzade ye ku Muhsin Mehrîlzade jî temenê xwe 65 salî ye di nava dîroka dirêj a Îranê de jî di nava siyasetê de kar û xebatek daye meşandin. Di serdema serokatiya Mihemed Xatemî de jî weke cêgirê wî kar li nava xebatên Îranê de dabû meşandin. Belê di heman çarçoveyê de namzetê çaremîn yê ku em qala wî bikin jî Muhsin Rezayî ye ku 67 salî ye. Muhsin Rezayî serfermandarê giştî ya Artêşa Muhafizên Şoreşê yên berê bû, sekreterê giştî yê Konseya Texşîskirina Feydeya fermanê te jî cihê xwe girtibû. Her wiha ji bo hilbijartina serokkomariyê ya li Îranê çar caran dengê xwe bi kar anîbû. Ango tê gotin Muhsîn bi hilbijartinên Îranê de her carekê dengê xwe bi kar têne, deng namzetiya xwe dideyne lê heta niha jî li gorî daxwaza xwe encamek jî bi dest nexistiye. Belê her wiha Emîr Huseynî ku yek ji namzetên siyasetmedarên muhafazakar ku di hilbijartinê de Namzetiya wê ji aliyê hikûmeta Îranê ve hatiye pejirandin jî êdî wê di hilbijartina 18 Hezîranê de cihê xwe bigire. Her wiha Emîr Huseynî jî alîkarê Serokê Parlamentoya Îranê û alîkarê bijîşkekê beşî yê beşdarî damezrandina eniya payadariya muhafazakar bû û weke berdevkê wê jî xebitîbû. Her wiha ferhengeke di derbarê vê yekê de jî dabû avakirin. Her wiha namzetekê din yê ku muhafazakar ew jî Elî Riza ew jî di sala 2013an de bû serokê Navenda Lêkolîna Parlamentoya Îranê, di sala 2017an de jî bûbû namzetê hilbijartinê yê serokkomariyê lê hilbijartin di wê hilbijartina 2017an de namzetiya Elî Riza nehatibû pejirandin. Her wiha di namzetiya herî dawiyê de jî ango Ebdulnasir Hemitî ku ew jî temenê xwe 64 salî ye weke siyasetmedareke reformîst tê naskirin her çiqasî zêde dengvedanekî di aliyê Ebdulnasir de nebe jî lê di tîrmeha sala 2018 de li cihê serokê Bankaya Navendî ya Welîuhat Seyf hatiye erkdarkirin û careke din jî di namzetiya xwe de ev yek daye diyarkirin ku wê Xwedî proje û berhemeke sereke ya li welat be. Lê ger ku em bên di nava namzetên ku hatine diyarkirin ku ji aliyê Konseya Parêzvaniya Distûra Bingehîn. ya Îranê ve ya ku tê xuyakirin ji niha de yê ku herî zêde di nava hilbijartinan de li pêş e jî Îbrahîm Reîsî ye ango Konseya Parêzvanên Destûra Bingehîn ya Îranê ji bo ku Îbrahîm Reîsî yê temenê xwe 61 salî ye bi ser bikeve hemû derfetên heyî ji bo wiya pêk anîne ji bo namzet kesên ku namzetiya wan nehatine pejirandin jî çend kesên weke Ehmedînecad ku berê Serokkomarê Îranê bû, her wiha Îshaq Cîhangirî û Elî Larincî jî namzetiya wan nehatibû qebûlkirin û li hemberî vê yekê jî zexteke zêde hatibû meşandin. Li gorî pêşdîtinên ku heyîn wê di hilbijartina 2021 ku hejdehî mehê pêk were de bi qasî ji sedan wê 53 beşdarbûnek pêk were û ev beşdarbûna ku pêk were jî li gorî hilbijartinên derbasbû yên Îranê weke rêjeyeke kêm tê dîtin. Ev jî agahên derbarê namzetên ku ji hilbijartina Îranê ya îsal ya ku di hejdehê Hezîranê de derbikevin me hewl da wan namzetên heyî jî bi we re parve bikin.